Bi navê Xwedê mezin û dilovan rêzeran silav û rehmetêd Xwedê li ser hin gubin her cihekî hîn bînerî û guhdariya me dikin. Xweşhal û bextewerîn xelekeka dî li bernameyê peyv bi dîdara hewêd rêzdar geştîn. Xwedê hez ketin vê xelekêş dê pênc gotinêd zana û feylesûfêd cîhanê bo hêd rêzdar biheskeyn û digel hindêş dê li dûmayîka xelekê pertûkeka ya giring û ya pir mifa bo hewêd rêzdar deyne nasîn digel me dabin. Belê. Noam Chomsky feylesûfê Emrîkî dibêjîtin nîne tiştek bi navê welatekî hejar, tinê sîstemekê faşilê hey li rêvebirina dahat û samanên welatî de. Ev e gotineke geleka cihê xwe de ye. Taybetî em sehkeyne waqe'ê xwe yê evro û sehkeyne welatê cîhanêş ne tinê herêma xwe. Herge em sehkeynê çend welat Evrokê teyn Xwedê Teala nîhmeta samanê siruştî û cûreha kanzaya û mewadê dibijînê tebîî yê digel kirêy. Belê çunkî hindek desthilatdar, hindek kes yê wî welatî rêve diben, gendel in, diz in, stemkar in. Xirab îdara welatî dikin. Ber hindê dê sehkeynê miletê xwe hejar dikin, birsî dihêlin, rêja bêkariya zûr e. Bes çend welatî dîşê teyn, çendîn welat in ku Xwedê Teala nî'meta van kanzayê tenê, van bijîn samanê suriştî digel nekiriye. Bes çunkî bi dadperwerane îdareyeka baş, rêvebirineka baş ya welatî tête kirin, hindek desthilatdar yê rêve dibin ser sîstemekî, ser destûrekê, ser yasayekê ku hemî wekî yek bin, stem tê de nehête kirin, dadperwerî û edalet hebîtin, dê bînîn li welatê pêşkeftî di cîhanê ne. Evrûke xelkek xweziya wan welata dixwazît ku hewlatî di wan welatan ba. Bo nimûne eger em sehkeynê welatê Kongo ya demokratî navê demokratiyetê şê pê ve. Ev navê toyê mezin bes navarokeka faşil, navarokeka ya ya vala ya bijîn ya ku hindek kes îdara van welatê tenê diken ed dizin gendel in dibînî Welatê Kongo bû mewadê zêrî, elmasî, misê, neftê geleka zengîn e. Li welatê zengînê di cîhanê ye. Di biyavê van mewadê siruştî de. Belê çunkî xirab tête rêvebirin, çunkî gendeliya zûr e, çunkî destêwerdanê di biyanîş yên wî welatî de heyn, dibînî xelkê wê di hejariyê de yê dinalîtin. Ê ku li welatê bijîn hejar e li cîhanê. Welatekî dî bi navê Fenzewîlla. Fenzewîllaş bû babetê di neftê, taybetî yedegê neftê il bijîn welatê êkemîn e li cîhanê. Nefteke geleka zor ya hey. Bes xelkê wê nalîtin di bêkariyê de û bijîn qeyranê darayî yê zor yê vî welatê henêj de hey. Xelkek yê nalîtin ber xirab îdaredana welatî. Desthilatdarê wê durust bi şêweyekî dadperwerine welatî rêve nabin, tenê berê wan yê li berjewendî diwa. Herêma me em gelek dêr neçîn. Bo xaza siruştî li welatê bijînêd mezin mezinê cîhanê ye ku qebarekî gelekî mezin yê xaza siruştî yê li Herêma Kurdistanê heye û neftê ji pê naaxive. Û ev xêr û berekata di nav vî welatê henê de hey, nav welatê me de hey, dê bînîn di hemî rexa ve welatê me xêr û bereket e. Bes mixabinî ve dibêjîn ev xêr û berekata henê behra vî miletey yê qurbanîder tê de nîye. Yê hatiye lê bêbehrkirin, yê tê de birsîkirin, yê tê de bêmûçekirin. Bo çunkî ev xêr û berêt henê. Hindek desthilatdarêt gendal yêt faşil destê xwe dane serê û berjewendiyêt xwe yêt şexsî û yêt hizbî yê li pêş berjewendiyêt miletî êxisteyî û bi navê kurdîniyê, bi navê niştîmanperweriyêş tên vî miletê qurbanîderê yê zulm dîtî serdad bin. Eger em sehkê ne ev welatê ku xwedanê xwe van xêr û berê tenê nîne. It hejar in it bêjîn samanê di siruştî de. Belê pêşkeftitirîn welat in li cîhanê. Wekî welatê Yabanê, welatê Singafûre, welatê Korya Başûr, welatê Swîsra ku dibêjinê behişta ser dinyayê ye. Ev welatê tenê gelek hejar in di samanê siruştî de. Neft û ev kanzayê ku me amaje pê dayî nîne, xaza siruştî nîye. Bes çunkî durist hête rêvebirin, çunkî desthilatdarê wê dadperwerane, bi yasa serwerane li ser destûrekî rêve diçin ku zulm û zordarî û edalet, needaletî û dizî û gendelî tê de nebîtin yan eger hej bîtin rêjeke geleka kêm e. Ber hindî dibînîn li welatê pêşkeftî ye di cîhanê de. Li vêre dê dumahîkê li ser vê peyvê dumahîkê pê înîn, li vêre vêd milet hişyar bîtin, milet bi ageh bêtin. Heta kengî dê desthilatdar fêl û fêlbaziya lêken û dê ser da bin, bi her navekê. Heta kengî? Her eger milet bihête guherîn, eger milet biryara guherînê bidetin, mirovê çak û çakxwaz bikete nûnerêt xwe, bikete desthilatdar li ser bêjîn xêrûbêrêt xwe yêt miletî yêt welatî, bêguman dê pêşkeftîtir bîn li van welatêt ku me amaje pê dayî, xwedanêt xwe samanê siruştî nîne belê pêşkeftirîn welat in, taybetî di biya vê pîşesaziyê, biya vê teknolojiyayê, biya vê zanistî de, biya vê geştûguzarê de. Vêca eger ev welatê me ev ê ku xwedanê xwe vê xêrûberê, xwedanê xwe vê behra neftê û xaza siruştî dikevîte destê hindek destê hindek emîn de, hindek destê emîn de dê bîte behişta ser dinyayê. Ber hindê divêtin milet êdî biryara guherînê bidetin, her hilbijartineka bihêtin, biryarê bidetin diz û gendala nekete nûnerê dixwe. Ev du hizbêt ku 34 sal e ka berhemê wê, ka destkeftê wê. Ka destkeft bo vê miletey. Xelkek Afrîkayê nalîtin id birsa da. Id nehametiyan da, id qeyranan da. Ev qeyranê ku wan dirust kirê. Bi navê Kurdî nîştên û dixwin. Ew pê mirin û miletîş bû mir. Mixabinî ve dibêjin ku ev e el xirab îdaredana welat ye. Çunkî gendelî yan mirovê di gendel yê welatî rêve dibin, ber hindê ev gendelê tenê çi cara ber hev nîne, berjewendiyê xwe yê şexsî û yê hizbî pêş berjewendiyê miletî bêxin. Lewma divêtin miletîş biryarê bidetin evan gendelê tenê siza bidetin û neketef nûnerê xwe û mirovê çak û çakxwaz ku em hemî dinasîn û hemî dizanîn kê ne, wiha bikete nûnerê xwe, biryara guherînê bidetin. Da welatê me ji wekî her welatekî diyê pêşkeftî, wekî her welatekî diyê xwedan destûr û xwedan sîstem û xwedan yasa serwerî, bigihîte wan welatan û miletê me di refahiyetê û xweşiyê û xweşguzeraniyê de bijîtin. Belê rêzdaran, dê çîne li ser gotineka dî, ew jî gotina Şêx Ehmed Îsa El Me'serawî, mamostayê fermûdê li Zankoa Ezher dibêjîtin. Take banq ku liqê wê li dinyayê û qiyametê hey banqa xêr û sedeqê ye. Dê li dinyayê tê de daney û li qiyametê dê derînî. Ev ji gotineka geleka cihê xwe de ye. Li ser sedeqê, xêrê. Ji ev xêr û sedeqa henê çi mal bîtin mirov kete xêr û sedeqe, çi ilmek bît Xwedê Teala digel mirovî kirî bîtin mirov bibexşîtin, yan. Her rêkeka dê hebîtin ya bexşînê, hêz û şiyan bin Xwedê dabine mirovî, mirov e bi wan hêz û şiyanê tenê harîkariya xelkî biket, harîkariya hejar û feqîr û nedara biketin. Tu vê xêrê bîtin di nav vî miletê henê de, di nav komelgehê de. Ev xêr û sedeqa henê, taybetî eger em behsê malî bikeyn ku gelek li me bîtin mal gelekî şîrîn e, dilê wan nahêlîtin destê xwe bene berlikê di xwe tiştekî bikene xêr. Taybetî ev rika em behsê Xezze bikeyn ku zêdetirî 630 roj e li bin mûşekêt Emerîkî bi rêka supayê dirundeyê Zayonî têne topbaran kirin û têne qetlûam kirin û hidîd lê têne girtin û nahêlin dirustayî xwarin û vexwarin û mewadê pizîşkî daxilî Xezze bin û bigehine wan. Ev rûke gelek rêkxirawê tên, taybetî rêkxirawa Bextewerî, rêkxirawa Hana, rêkxirawa ya Rabîta Mirovî, ev ê tenê ku rojane bi her rêkekê hey li wêrê çalakî encam didin û çi parey digehînine destê wan, çi xwarin û vexwarinan bi wan dirust dikin yan mewadê pizîşkî digehînine destê wan, bila em bi rêka vir rêkxirawê tenê xêr û sedeqê bikeyn. Ev wacibê me ye, taybetî ev ê ku pê çêdibîtin. Ev wacib e û sedeqêş Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem biştê bi kêmî berê xwe nede sedeqê û sedeqê bike eger xwe te pirteka qespê kiriye xêr. Sedeqe geleka giring e. Es-sedeqetu tedfe'ul bela. Sedeqe, xêr, bexşîn, mirovî li bela û musîbetê dinyayê dûr têxîtin. Mirov li nexweşiya mirovî mirovî li nexweşiya dûr têxîtin. Daw merdakum bis-sedeqe. Ev e fermûdê di pêxemberî ne silavê di xwe li ser bin. Biştê nexweşê di xwe bi sedeqê, bi xêrê, bi bexşînê çareser bikin, derman bikin û her ev e ji dê bi mirovî mînîtin. Çend kes yê tebîn ev rûk yanî me yê dîtê û me yê di gulê bî Xwedanê xwe gelek parekê zor bîne. Belê bo sedeqê destgirtî bîne û ev pare henê hem yê dane serêk û bi hadîsekê an bi her rikekê giyanê xwe yê li dest dayê û ev malê li pişt xwe hêlayê yê bîye mîrat bo kurê wî û keçê wî û gelek cara îhtîmal e arîşê di mezinê jî li ser wî mîratê peyda bî li ser dabeşkirina wê di navbera kurê wî û keçê wî de. Ê tu bo çi ev rike delîva hey, tu bo çi sedeqê nakey, tu bo çi xêrê nakey? Seydayekê ez dîwana wî bîm behsê zengînekê mezin dikir li Hevlêrê. Ev zengînê henê taybetî di wextê Hîsarê de ekê dibêjin hindî bêjeyê zengîn bî û xelkek Hîsare xelkekî birsîye cîranê tî dibirsî bîn. Hindekoş li biraderê tî digotê evê diku xêr bo wî diviyayî. Digotê te hay cîranê dixwe hebît, mirovê dixwe hebît. Destê xêrê bi wan dirêj bike, mihtac in. Da Xwedê ji bereketê bo te bêxte malê te û te parêzît. Mirovekî destgirtî bî. Çi digot? Digot eger ez 100 salê dij bijîm û rojane zêdetir defterekî bixwim parê min xilas nabît. Hindê zengîn bî. Vêca gotî ez mihtacê çi nîme û ez xêrê ji gel kesê nakim. Û min çi li xelkî nevêtin û haşa çi li Xwedê ji nevêt parê min têra min heye. Xwedê Teala ev mirovê henê tûşî musîbetekî kir. Tûşî nexweşiyê kir. Il nav herêmê nujdara geriya çareserî nebî. Çû welatê derve li çareseriyê digeriya. Û vî welatê henê û ev îlacê gelekî digiran ka birayî heta çi nav mala xwe de nemayî. Ê mawê 2 sala da. Pare nema. Xaniyê xwe ji firoşt û çût îcarê da û xelkekê wextê sera dana wî dikir. Li ser textê bî û neşiya rabîte ve, biraderê tî wextê seredana wî dikir, daxwaza cigarê li biraderê xwe dikir, cigarekê bidene min. Ezîzê min. Ezîzê min, Xwedê Teala evê ku nîmeta malî digel kirî, bide, bibexşe, piştrast be, hem dinyayê de Xwedê Teala dê bide bereketê exdê, hem ji qiyametê dê xêrê bê sinûrê mezin li wêrê bînî. Ku tu li wêrê wextê wan xêrê tenê dibînî, rêka vê sedeqê digihîne te, tu dibêjî xwezî ji xêra Xwedê re min hemî malê xwe di rêka Xwedê de bexşîba. Belê rêzaran, hêvîdarîn ev peyame ji gehiş bîtin ku em îş êdî bi çavekî mezin berê xwe bideyne sedeqê, eger xwe tiştekî kêm îş bît mirov bibexşîtin û mirov bidetin. Belê rêzaran, gotineka dî Eflatûnê feylesûf dibêjîtin her kesê ev rûşîretê refz biket ya bê mezaxtin subehî dê neçar bît peşîmaniyê bikrît bi girantirîn biha. Ev ji gotineka zêrîn e li ser babetê şîretê. Evro gelek kes mixabinî ve dibêjin taybetî nav tex û gencan de dê bînê şîretê wernagirît. Dibêjin ma ez zanim. Ez ya xwe dizanim, ez çêtir hin ku dizanim, ey ji wekî hin ku dizanim. Ey zanim çiya baş e, çiya xirab e, bo min nebêjin. Yanî me'l-esef rastî. Ed-dînu en-nesîhe. Em hemî pêdivî nesîhetê û amojgarî û şîretayê ne. Taybetî şîretê di mamosteyekê bin, xwedan ezmûnekê bin, rêdîn stipiyekê bin, dayik û baban bin. Vêtin em guhdariyê wan şîreta bikeyn. Di xêrê de mirov van şîretê tenê werbigirît. Her bo mirovî baş e, bo dinyaya mirovî, bo qiyameta mirovî ya baş e. Em biryarê bidin li wan kesa nebîn ev ê ku şîretê wernegirin. Ev ê şîretê wernegirin sibehî wextê tûj dibin vêca bi girantirîn biha ew ji heke bête kirîn ku nahête kirîn dê peşîmanî kirin. Bes gel hindê ji da peşîmanî fayde naket. Meznaya gotey dara peşîmaniyê ya bêber e. Dara peşîmaniya bêber e. Taybetî gaziya me bo gencêd me, bo kuç û kurêd me. Demê dayik û bavê te seydayek, hevalekî te şîreteka baş li te diketin, wê şîretê bike guharek û bike guhêd xwe û memnûnê wî be evî şîretê te diketin. Ne ku şîretê li nav çavê te bide yan şîretê wernegirê. Çunkî dibîte karesateka mezin bû te, subehî wextê tu guhê xwe nedeye dayê bavê xwe, guhê xwe nedeye seydayekê û şîretê di kesê wernegirê, dê tûşî belaw bê, dê tûşî musîbeta bê, tûşî şikestina bê, vêca bi kirînîş paşî peşîmanî nahête kirîn. Paşî hindî xwe ziya rapêlê ya bê şûl e. Ber hindê ev rû li wan kesa be, biryarê bide li wan kesa bê, ev ê ku şîretek tête arastekirin bo wî, wê şîreta hinê bi ciwanî werbigirîtin û memnûnê wî kesî bît ev ê ku şîretê lê diketin. Dilniya be, piştrast be, dayik û bavê te, seydayê te, hevalê te yê baş wextê şîretê li te diketin, başiya te ya divêtin. Başiya te ya divêtin. Belê rêzdaran gotineka dî Pêşewa Ibnil Cewzî rehmeta Xwedê lê bîtin dibêjîtin, Berê xwe bide halê xwe eger yê heja yê hejiye bû piştî jiyana te û demê mirinê û nav gorî de eve yê berdewam be li ser wî halî. Belê eger yê hejî nebî bi wan duwan eve daxwaza lêxweşbûnê bike û zivreve bo wî tiştî ku yê çak û guncayî ye. Eve ji gotineka geleka zêrîn e ya Îmam Îbnil Cewzî rehmeta Xwedê lê bîtin. Behsê me diketin. Eve em berê xwe bideyne halê xwe, ev rewşa ku em tê de. Erê ev rewşa ku em tê de, ev halê ku em tê de yê hejîye bo piştî mirina me, piştî jiyana me, bo nav gorê me. Erê eger em berhevîn bi vî halê henê ve biçîne dîdara Rebbil Alemîn, her êkê me vê pisyarê li xwe biketin. Eger em berhevîn û ev rewşa û ev halê em tê de yê hejiye, ev e berdewam be li ser wî halî. Bes eger yê hejî nebîtin, tewbeke nesûh bike. Daxwaza lê xweşbûnê li Xwedê Teala bike. Û ziv reve bû lay Xwedê, ziv reve li ser bû emelê salih, emelê çak, çunkî dinya bernakevît. Dinya çend wextekî kêm e, te hindî mirin hat û mirovî ageh li xwe ne. Vêca girîng e mirov berê xwe bidete halê xwe, berê xwe bidete nefsa xwe, berê xwe bidete emelê xwe, muhaseba xwe biketin. Berî li qiyametê muhaseba mirovî bêhte kirin. Ev ji gotineka geleka zêrîn e, hêvîdarîn bo me hemiyan bibîte pend û wane û şîret em bi xwe vê şîreta henê werbigrîn û li halê xwe bizivirîn. Çi rojane bîtin, çi heftane bîtin. Muhîm mirovî ageh li xwe hebîtin da mirov nekevîte davê şeytanê û li ser rêka û rêbaza Xwedê û pêxembera la nedidin. Belê rêzdaran gotineka dê ya nivîserê vê pirtûka ku me bo heyet rêzdar berhev kirey ewîş Doktor Samî Amrî vekolerê Tûnisî û pispor edbiya vê berawirdiya edyanan û mezhebên serdem edbêjîtin, Peristin erk e û pê tiviye û nîmet e. Erk e çunkî Xwedayê timam û bêkêmasî hejîperistinê ye. Pêwîstî ye çunkî ruh nexweş dibît eger dilovaniyên peywendiya bi paşayê merd bi ser de nebarin û nîmet e çunkî peristin id rastiya xwe de sîbereka mezin e bo giyanê mirovî id nav behiştên wê de dihêt û diçît. Ev ji gotineka geleka zêrîn e ya Doktor Samî El Amrî. Belê rêzdaran, ev pertûka ku me bo hewêt rêzdar berhev kirî, pertûka Boçî Xwedê daxwaza Xwedê daxwaza perestinê ji mirovan diket, ji me diketin. Boçî Xwedê Teala daxwaza perestinê li me diketin? Ku ev e pisyare gelek cara tête azirandin. Ev gumane li ser vê bijîn pisyarê têne azirandin taybetî layê milhidan ve da mirovê bisilman El îman û bawer û yeqîna wî sist bikin, dîr bêxin. Ya nivîser Doktor Samî Amrî ye, li wergêrana Pertûkxana Parêz e. Pertûkeke ya biçîk e, bes navberokeke geleka zengîn e. Ev pertûke 97 laperan pêk têtin. Pertûkeke bi rastî 14 xalê bi hêz belgeyên eqlî û belgeyên neqlî bersiva vê bêjîn pisyarê detin û ev gumanê ku milhid durist ken li ser hebûna mirovî û ser peristinê ku Xwedê Teala pêtivî peristinê niye, vê jî dihên gumana li ser peristinê dikin. Pa boçî Xwedê Teala ger pêtivî peristinê û îbadetê nebî daxwaza îbadetê û peristinê li mirova diketin. Gelek ciwanî û bi sade zimanekê şirîn bersiva van gumanê tenê dedin ku me pêtiviya perestinê hey, eger em Xwedê Teala neperesîn dê perestina hewayê nefsa xwe keyn, dê perestina nefsa xwe keyn, şeytanî keyn, yanî mirov bê perestin neşêt bijîtin. Belê rêzdaran dûmahîka pişta vê pertûkê nivîsiye. Ew senterê tekwîn nivîsiye, Boçî Xwedê daxwaza peristinê ji mirovan diket, boçî Xwedayê mezin ji me daxwaz diket ku em peristina wî bikeyn û ew yê zengîn e ji peristina me û pêtivî bi wê nîne. Ev e wesweseka şeytanî ye ku eger misilman ji wergirtina ayînî bi zanîn û hişyarî bê ageh bû, Gotina wê dê derbas bîte di nav dilî de. Wesweseka pirt pirt û lawaz e. Belê eger mirov ji hizirkirin û hişyarkirina ayînê xwe de yê bê ageh bît, dê wê zelaliya dilî û hizirê de beramber peristinê hey şêlî û bê rê ket. Pisyareka heriftiye û binyatê xeletiyên wê ya di parçe parçekirina wê de û bersiva wê ya hey Ew jî bi zanîna rastiya Xwedê û zanîna rastiya bendey û zanîna ramana Xwedayên yê di ferhenga rastiyên ayînî û sunnetê de. Belê rêz zanin pertûkeke geleka girîng e. Hîn şên di pertûkên vê pertûkxanê di Badînî ku bi zara vê Badînî hatiye wergêran vê pertûka hinê bi dest xwe ve bêxin. Eger bi dest hingû nekeft, Şên bi rêka înternetê li Googlê taybetî ev ê ku erebiyê zanin. Ev ê pertûkê ev pertûka geleka giring dest xwe ve bînin ku pertûk bi nav û nîşanê Limaza. Pirtûk bi nav û nîşan nav nîşanêt Limaza yetlubullah boçî Xwedê Teala yetlubullah boçî Xwedê Teala daxwaza perestinê boçî Xwedê Teala daxwaza perestinê li mirovan diketin bi şên erebî li şên erebî vê pirtûka henê li Googlê de binivîsin û dê bi dest hewayê rêzdar kevîtin ku pirtûkeke gelek Gelek ya girîng e bi rastî û li YouTubeê ev pertûka henê ya hey ev pertûka ya hey bi şêwazê sewtî bi deng hin guhdariyê bû bikin ku pertûkeke bi rastî gelek gelek ya girîng e û ya pêdivî ye ku ev pertûke ya Doktor Samî Amirî ye. Belê rêzdaran heta xeleke ku dî bimînin bin çavdêriya Xwedê de.